دوباره سلاف بینرین ما ایرو ده بربانگا صبح ده ده ساعتین بر صبح ده اسرائیل ایریشکی برفره یا ازمانی لدجی ایرانی داده سپیکرن. اسرائیل ده ایریشا خدا پایتخت تهران و گلک باجارن دن کرن آرمانجا ایریشان. گلک ناوند نوکلری و ین لشکری بونا آرمانجا ایریشان و هاتن بمب باران کرن. فرمانداری گشتی یه ارتش محمد باقری و فرمانداری صوبای پاسداران یه ایرانی حسین سلامی جی دناو دا گلک کس هاتن کشتن. İsrail serê sibê di saet sê û nîvan de li dijî Îranê êrişeke bi beşdariya 200 balaferên şer ya berfireh pêk anî. İsrailê navê şêrê radibe li vê operasyonê kir. Bajarên Tehran, Tebriz, Esfehan, Loristan, Hemedan, Kirmanşan, Şîraz, Qum û Loristan bûn armanca êrişan. Divan êrişan de gelek cih navendên nüklerî û avahî hatin bombebaran kirin. Berdevkê artêşa İsrailê ragihand ku 200 balaferên şeriyên İsrailê tevlî êrişan bûne û li zêdeyî 100 hedefan hatiye xistin. Medyaya Dewletiya Îranê jî ragihand di êrişan de fermandarê giştî artêşa Îranê Mihemmed Bakirî û fermandarê parêzvanên şoreşiyên Îranê Hüseyin Selamî hatin kuştin. Ragihana Dewletiya Îranê eşkere kir di êrişan de 6 zanyarê nüklerî, jin û zarok jî di navê de herîkên 5 kes mirine û bi sedan kes jî birîndar bûne. We struck at the heart of Iran's nuclear weaponization program. We targeted Iran's Serokwezîrê İsrailê Binyamin Netanyahu derbarê operasyonê de daxuyanî da û ragihand armanca êrişê lêxistina binesaziyê nüklerî, kargehên füzeyên balîstîk û kapasiteya leşkerî ya Îranê ye. Netanyahu dibêje ji bo tunekirina gefa Îranê ya li hemberî hebûna İsrailê me operasyoneke leşkerî da dest pê kirin. Ev operasyon heta ku vê gefê bi temamî ji holê radike wê berdewam bike. Piştî êrişa li dijî Îranê li İsrailê rewşa awarte hate ragihandin. Li aliyê din İsrailê bi daxuyanekê ragihand qonaxa pêşîn ya êrişên dijî Îranê bi dawî bûye.